Tüm basa namus têkirin û li ser mesela namusê devjenî münaqişe têkirin. Em îro ji were behsa namusê bikin, namus tê çi manê? Dema got namus, gotina namus, em bê têgeha namusê tê çi manê? Bingêha wî çi û em divê em wek Müslüman em çawa wek Müslüman an jî em bên wek însan em çawa ji namusê fehm bikin. Namus mana wê ew e tê mana kanûn, tê mana kural, tê mana em bibêjin urf û adet û em bê rê û rêzana civakê. Yani bi piranî giva mirov nevaroka namus gotina namusê mêzek tê mana kanûn. Kanûn yani kanûna nabera civakê, kanûna nabera malbatê. Namus giva te got namusa filan kesê, namusa filan malbatê tê mana kanûna wê malbatê. Mesela yek ji navê Cebrail aleyhisselam meleketê wehyî navî namus e. Yani em bivê meleketê namusê, meleketê kanûnê. Lora Cebrail aleyhisselatu vesselam ji temamê pêxembera ra em bivê kanûnê îlahî tînin tê, nîzama îlahî tînin tê. Ew kanûn nîzama ku ji bo insana du dunî û axiretê da xêr û xweşî pêşê wan bike, li dunê serfirazî bijî û bi azadî bijî bi serfirazî her huzura Xwedê Teala, Cebrail aleyhisselam wê kanûnê tîne tê. Ji ber wî jê re hatî gotinê em bê meleketê kanûnê, meleketê ku sadiq e, ku ewle ye, ku em bawerî pê tê, ku bawerî pê tê ku temamê kanûnê Xwedê ji pêxember re tîne. Ji ber wî jî re tê gotinê namus. Yani em bivê çi? Em bê meleketê namusê, meleketê kanûnê. Lewra temamê kanûna ew tîne tê. Mesela gava sedemê ku hanîna Cebrail aleyhisselam wehyê tîne tê, ew e ku meleketekî pêbawer e, ewle ye û tu em bibêjin kilokê masiyekê di wehya Xwedê de nake, Xwedê çi ferman kirî tîne tê ji pêxember re tîne tê. Ji ber wî jê ra gotinê namus. Hatî gotinê namus yani gotinê meleketê kanûnê. Her wisa tê gotinê namus re tê gotinê namusa Musa aleyhisselam. Yani kanûnên Musa aleyhisselam. Namusa Musa yani kanûnên Musa aleyhisselatu vesselam tê mana kanûn. Her wisa hinek kes dibêjin gotina namus ji Yunanî em bê ketî nava Müslümana. Dibu ku rast be, dibu ku ne rast be, tişteka ferhengî gava insan li ferhenga mêzeke tiştê wisa rastê lê di eslê xwe de gava em bibên di bingeha wî de gava ji Cebrail aleyhisselam dest pê bikin navî namus be û navê kanûna Musa aleyhisselatu vesselam namus be ku beriya pir beriya Yunan e. Ji vî ev terîmekî, ev gotinekî ye, ev têgehekî em bê qavrameka îslamî ye û di temamê ümmeta da derbas bîye. Ji ber wê mesela ji meğelê şêr re tê gotinê namus. Namusul esed. Yani çi? Yani em bivê kanûna şêr. Bi Erebî divê namusul esed yani kanûna şêr. An jî divê gotinê arînul esed. Namusul esed yani kanûna şêr yani ey arînul esed yani meğelê şêr. Ew cê ku şêr lê em bivê rawaye kanûnê şêrê derbas dibe. Ew çolistana ku nava em bibêjin alema heywana ku li wê derê ê herî bi hêz û quvvet ku şêr e ji cê ku şêr lê bi quvvet desthilatdar kanûnê wî derbas dibe jê re tê gotinê namusul esed yani ey arînul esed yani meğelê şêr. Ji ber wî mesela em bivê şêr heywaneke bi kanûn bi nîzama ji kanûn nîzama xwe dernake yani heywan şêr heywana an jî piling heywana nakuje telef nake. Sirf ji bo xwarina xwe yekê dikuje. Em bibêjin zêdetir em bê nakevin nava heywana telef nake deha bi seda nakuje yekê tenê dikuje û ji bo xwarina xwe ji ber wî jî tê gotinê namusul esed yani em bivê namusa esed yani kanûna şêr. Kanûnê şêr bi Erebî wisa tê gotinê. Ji ber wê vêca gava em li namusê mêzeke gava tê mana kanûn. Mana wê kanûna nabera malbatê. Namusa em bivê jin û mêr.
namusa jinu mir. Yani tişteki kanuneki nizameki heye em bi hinek kural u kaide heye hinek em bi riv rebaz heye divê tenê nabera jinu mirê da ew tenê pê bizanin ew namusa wan yani kanuna wan insanê cahil nezan ji mefhumê jivan vê mefhumê ku em divê ji wan bêpar be behsa namusê dike gotineke pir pûç û vala tîne tenê ser laşê jina bikartîne tê ev tişteka galet e tişteka nerast e tişteka kêm şaş e lewra ew însanê wisa em bivê ji ew ê nizane ji hay ji eslê meselê tune ji ber wê jera tê gotinê mesela bê namusa musa kanûna malbatê hin tiştî divê kanûna ailê hebe mesela kanûnekî ailê hebe divê her tiştî ku di nav malbatekê de çêdir herkes pê nizan îmşan neve zelal neve herkes pê nizanibû û herkes em bibêjin ew neke hay ji wê meselê tune namus her wisa mesela bê tê mana hemû tiştê pak û pîroz tiştê pak û pîroz tiştê temiz tiştê pak û tiştê pîroz tiştê muqeddes tiştê ku li ba jin û mêr muqeddes e tiştê ku divê nabera hejîn û mêrê tenê da ew her du tenê pê bizanibe ew rêbaz û rêgeza nabera wan da ji wera tê gotinê namus her wisa namusa malbatê heye namusa ailê heye namusa eşîrê heye namusa welatekê heye namusa milleteke heye wisa dewam dike ji ber wê bala xwe bidinê gava li ba me tê gotinê mesela falan kes bi namus e mena wî ew ku merivekî em bivêjî li gora urf û adetê civakê tev digere li gora rû rêzana civakê tev digere însanekî em bivêjin xel jê razî ye û rêz û hurmetê ji urf û adetê civakê jî ê milletê xwe ji urf û adetê millî ê dînî ra digire tê gotinê falan kes merek bi namus yani merivekî li gora kanûn û kural û qaîdê em bê malbat û civaka xwe tev digere însanê bê namus însanekî gav namus nebe tê wê manayê ki însanekî bê kanûn e bê nîzam e bê urf e bê adet e bê kural û bê qaîde tev digere bê rê û rêbaz tev digere yani ne li gora urf û adetê civakê ne li gora rê û rêbaza civakê ne li gora hurmet û merhemeta civakê yani însanekî em bê serserî ye tu em bê muqeddesata naz nake tu ku ji nirxên netewî ji nirxên millî ji nirxên dînî re tu hurmeta wî tu însanek bê hurmet e tê wê manayê mesela jin namusa mêrê xwe ye mêr namusa jinê xwe ye her jî xwaz ana di nava însan hin kes û kom derketine namus kirine em bê amînê kirine polekî sor derxistine kirine pênc pera gava te got namus her wekî te li ser jina tenê tê bikaranînê ev tişteka xelet e yani ew kesê ku bingeha namusê dilîze dixwazin namusê nav xelkê de bêşexsiyet bike têk poleka sor gotineke pûç û vala yani gate behsa namusê kir hat telvira çay xwar hat qawekê din çay xwar bi wê manayê em bivêjin li namusê mêzeke ev pir şaşîtî û xeleteka mezin dike ew hay ji bengeha milletê xwe tune ew hay ji nirxê milletê xwe tune ew dînametê dike bin exlaqê malbatê civakê eşte ra bivêjim şexsa insana bê şexsiyet dike bê namus dike bê adet bê urf dike bê adet dike bê hurmet dike bê rêz û bê rêzan dike însanê zirtole û sirtûk derkeve meydanê ji ber wê her wisa jin namusa mêrê xwe ye mêr namusa jinê xwe ye mena wî çi ye jin em bivê tiştê veşartî di navbera min û mêr û jinê da jin wan tiştê em kanûn û wan rêbaz û wan kural û qaîdê ku wan rêbaz û rêzanê ku navbera jin û mêrê da heye jin we îfşa nake nare ji kesê nare nav yani eyb û em bivê arê mêrê xwe sirê mêrê xwe veşartî mêrê xwe nare ji xelkera navê her wisa mêr em bê namusa jina xwe ye û ji mêr em bivê eyb û arê jina xwe vedişêre em bivê nare ji xelkera îfşa nake tiş hê divê navbera jin û mêrê da bi zarî pê nizanibe tiş hê divê navbera ailê da bi birê mera pê nizan navbera mera û jina mera zarê mera da bûkê mera da bi birê mera pê nizanibe hin tiş hê navbera mera û birayê mera xwişkê mera da bi pizmam û xal û wisa kesê dilê pê nizanibe namus wisa berfirê dibe mesela di İslamê de divê ji mêrera ayetekê divê ji hûn ji mêra divê hûn ji bo jina cil û berge û jin ji bo we cil û berke entum libasûn lehunne divê hûn ji wan re cil û berke û jin ji wan re cil û berke tê mena çi çawa cil û berk lips
ام بی وجودا مرا دنخیمینه تشتی کو دیتنا و عیب شرمه ام بی ادب و حیا مرا بد شیره تشتی کو وجودا مرا دا ام بی پیس گره لجواک نه خویا کرنی ام بی عیب و عارون تشتی که نباش تی و شارتن چهر جلو برک ام بی عیب و عاره وجودا مرا بدنا مرا بد شیره هر وسا میر عیب و عاره جنا خو بد شیره و جنجی لبسا میری خواه جنجی عیب و عاره میری خواه بد شیره انسان هی به هر تشتی خواه شرج کسی را نوی اما هر انسان هر تشتی خواه جنا خورد وی جن ناوی هر تشتی جمیره خورد وی جبر وی دوی انبیا بزانه بکن ناموس تی معنا قانون تی معنا تشتی مقدس نوا مالباتی تشتی پیروز نوا مالباتی دوی مالبات هنی بزانه به ناموس نه او که ام بویجن تنی سرلاشی جنه یا تنی گریدای جنه جن ناموسا میری خواه میر ناموسا جنه خواه و تشتی که پیروز مقدس دوی هر کس بوی مفهوم ناموس میزه که او کسی که ناموسا پچو خودی در نکوه نکار ناموسا ملت یعنی او انسانی که ناموسا میری خواه در نکوه او انسانی که خودی ناموسا او کسی که ناموسا میری خواه خودی در نکوه او میری که ناموسا جنه خواه خودی در نکوه او باو دی که ناموسا زاروزه چی خواه در نکوه او مالباتا که ناموسا بریو خوشک خواه در نکوه یعنی ناموسا پچو کسی که خودی لناموسا پچو در نکوه نکاره لناموسا مزن خودی در کوه لی خودی در کوه جی نه لگورا کو نرخ جواکی در کوه جبو ملت به شخصیت بکه جره و رباز در بکه انسان به ادب به حیا به عرف به عادت به رگز به ری و به رزان در خمیدان جواکی و سرشتو خیر و خوشی تونه دوی مسلمان لسر یعنی مالباتا مسلمانان لسر اساس و تمل اساس و هیمی قنج و باش وره آوا کرنه و ری و ربازا ناموسی وره زانینه حتی جارک دن بمینن دخیر و خوشی دا. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته.